Komela Şawîşka ji xwe komelak jinê ye, serbixwe ye, ne ribhî ye û ne hikûmî ye. Hatiye damezrandin ji aliyê komek jinên çalakvan ve sala 2012 li bajarê Qamişlo. Şawîşka îlaheke hûrî ye. Mîdî ye. Ew jêr dibêjin no îlah el herb wel cins û wê wê îstîmal dikirin da da rehet bibin ji nexweşîne girîng. Armanca me di Komela Şawîşka de em piştgiriya jinê bikin, alîkar bin pê re. Jinê pêş bixin di hemû waran de da jin xwe îspat bike di civakê de. Rola xwe girîng bilîze û û em bigihin dam bigihin civatek edalet û wekhevî di mafê jina û mêran de hebî. Wek min ji te re got Komela Şawîşka di hemû wara de jina ava dike, di ê çandî de, ê siyasî, ê qanûnî, ê civakî, aborî. Û yasayî. Fad meselan di warê di warê çandî de salonek me a wêjayî heye. Em mehê carkê romanek navnetewî yan jî a herêmî em dihilbijêrin û em rojekê dieyirênin da bi pêşengên salonê re em efkarê wê nîqaş bikin. Yanî da jinê bişecayînin ser ser xwendina pirtûka bêhtir. Di warê yasayî de ji xwe proja ku me hebû yasa û jin. Diriya wê projeyê re me dixwest jin mafê xwe nas bikin da bi rola xwe girîng û bi bandor di civakê de bilîzin û da heqê wa weke mirov neê xwarin û tundedijî jî li ser wa çênebî. Wek min ji te re got hemû waran de em em kar dikin. Di warê aborî de meselan me me workshop çêdikirin, me perwerde jinar çêdikirin da aboriya xwe pêk bênin, da alîkar bin bi xwe re û bi malbata xwe re. Di warê civakî de ew a tu behsê dikê ew proja me Ji ber te azad bû ew em bi komek jina re de em di ji ehdafê me in û em teşbîkê bi bi komelan din rêxistinin jina jina re em bi hev re kar bikin da em zûtir bigihin armanca xwe. Fa ew proja me bi navê Ji ber te azad bû ji bo roja tund Rakirina tundijiyê ser jina a cîhanî bû. Me sê çalakî di wê di wê projeyê de çêkirin û kampên bû, hemle bû. A ewilî me me rekizand me dixwest em ser aliyê îcabî ji jina re yanî jin timî bi îcabiyet fikirê çiqasî tundijî bê serê çiqasî zirûfê wê zehmet bin Lê ew ji xwe re çîrokek necahê ji xwe re daîmen derdixê û qisat necah ji xwe re derdixê û timî xwe îsbat dike di civakê de. Fe ew ewaya şeş jin bûn her yekî çîroka xwe a pêşxistinê ji me re pêşkêş kir û ji bilî wa jî yanî ji wek wan jina di hemû mala de hene bi rastî. Û çalakiya di dua jî wek semînar bû ser tundedijiya dijî jinê, sebabê wê çi ne, atharê wê çi ne û çi hilûl in da em ji vê tundedijiyê xelas bibin. Fe qismekî din jî hebû a ya qanûnî bû. Fe ke helek ji hilûlên û jin ji tundedijiyê xelas bibê. Ew divê qanûn li gel wê bê. Fe muhadera min di dua ser a yasayî bû qanûnî bû. Û çalakiya sisiya jî em çûn gundê Jinwar. Ma me dixwest em jinan li wê derê bibînin çilo kar dikin, çilo heyata xwe, Jiyana xwe bi tenê bê mêra dimeşînin. Çilo aboriya xwe pêk tînin. Û bi rastî em wek Komela Şawişka em guh didin zaroka jî, me çalakîk ji bo zaroka jî çêkir ji bo em ji bo dirûniya wa yanî dam nefsî mijwar biqedimînin û wekî tu zanî dawiya salê ye em çalakî menî ê zaroka ser Heflatê Papa Noel em ji wan re çêdikin. Meşarî'ê me ji sala bê re 2022 meşrûekî me nê aborî heye. Ji em dîsa me perwerdeya jinê nexwende û ê nexwende rejîmê çêbikin. Wek ê xwende wek ICDL û ev umûrên teknolojî û ê nexwende jî wek dirûtinê wek temrîd û. Ez dixwazim jin xwe nebînê kêm, xwe nebînê tiştekî kêmtir e ji mêra. Ez dixwazim timî mafê xwe nas bikê, bi rola xwe nî wek wek wilo Xwedê wê dayî bi wek tebîeta wê bi quweta xwe bê bidê xuyanîkirin û xwe isbat bikê di civatê de.